پیشی ویدیویکی me heye em li wê temaşe bikin paşê em ê çend gotinan bêjin. Ev dîmen di dema lîstina maça Manchester United û Fulham de ye. Roja 16 Gelavêja 2024 Premier Lîgê dest pê kir. Bi kîja maçê? Bi maça Manchester United û Fulhamê. Ev dîmen jî di dema weşana zindî de ye, lê ne li stadê ye. Li barekê ye. Êdî ne hewce hûn herin stadê, ne hewce hûn herin derve bigerin xwe biwestînin. Maç bi xwe tê bernigên we yan jî dîmen bi xwe tê berlingê we. Ev dîmen jî bi vî awa ye. Bi çi pêşkêşkirine? Bi 8K'yê. Bi sîstema TV sînema 8K'yê ev maç hatiye pêşkêşkirin li bareke İngilistanê. Wekî din jî dîmen hene, em li vê dîmenê jî binêrin. Ji binî wan jî heye, mesela dîmena fîlm heye, wekî ku tu nav behrê de bî tu temaşe dikî. Dinya êdî wisa ye, bi sîstemê her tiştî tîne bernigê te. Dinya pêşketî wisa ye, em qala dinyaya paşketî nakin. Dinyaya paşketîluk ye, wekî Tirkiye ye. Em bêjin, vê heftê Lîga Yekemîn a Tirkiye'de maça Amespor û Fatih Karagümrükê hebû. Kanala ku maç belav dikir, di hinan de logoya Amesporê bikar nanîn. Di hin cîhan de navê Amesporê nenivîsandin. û di maçê de canan pêşkêşvan navê lîstikvan negot. Li aliyekî din li dinyaya pêşketî maç bi 8K'yê tê bernigê we, li aliyê din ji xwe hê negîştine 4K'yê jî em vê jî bêjin li Tirkiyeyê 4K heye, ew jî hê xweşiktir bi ser neketiye. Li aliyê din navê tîmekê nanivîsînin. Du dinyayê çi qas ji hev cuda ne? Bila vîdyoya me îro ev be, lê em ê bawekî xweşik temaşe bikin û em ê tîma xwe jî biparêzin, piştgirî bidinê, bi hêviya ku rojekî em ê jî bikaribin bi 8K'yê maçê temaşe bikin.